Dema xweş be bînerên hêja îro 13 Kanûn 2022 ji rojan jî roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanî de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja şerê li Ukraynayê dirêj û dirêj dibe li cihê dawî hatina şer bangên ji bo girtina çekan tê kirin Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî ji welatên G7 daxwaza bihêzkirina sîstema parastina asmanê kir. Her wiha Zelenskî bang li Putîn jî kir ku heta cejna Noelê leşkerên xwe yên li ser xaka Ukraynayê vekişîne. Şerê li Ukrayna wê sersalê jî bibîne. Di şerê ku ev deh meh in dewam dike, ti nîşaneyên ku wê di nava demeke kin de bi dawî bibe, xuya nake. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky bi riya vîdyokonferansê beşdarî civîna serokên welatên G7 ya li Almanyayê pêk tê bû. Zelensky diyar kir ku şerê li dijî Rûsyayê bi mehan e li wî welatî dewam dike û ew ji bo alîkariyên leşkerî, civakî û aborî yên ji bo Ukraynayê spasiya welatên G7 dikin. Serokkomarê Ukraynayê da xuyakirin ku ji ber şer dewam dike, pêwîstiya Ukraynayê bi hevgirtineke xurt heye û wiha got, Ez ji we hemûyan daxwaz dikim ku sala bê jî piştevaniya ku tê dayîn bidomînin. Rûsya êrişên xwe didomîne û ji ber vê jî divê piştgiriya ji bo Ukraynayê dewam bike. Volodymyr Zelensky bal kişand ser wê yekê ku Rûsya ji Ukraynayê zêdetir xwedî sîstemên mûşekî û topan e û ev tişt anî ziman. Divê alîkariya çekan were zêdekirin. Pêdiviya Ukraynayê bi pergalên topavêj, çek û piştgiriya topên domdar heye. Zelensky îşaret bi êrişên Rûsya yên li dijî binesaziya welat kir û eşkere kir ku ev yek wê bandoreke neyînî li Ewropayê jî bike. Piştî ku Rûsya navendên binesaziya krîtîk li Ukraynayê kir hedef, Amerîkayê bi nirxê 13 milyon dolar alavên eleketrîkê şandin Ukraynayê. Serokkomarê Ukraynayê bal kişand ser wê yekê ku ji bo pêkanîna formûla aştiyê ya ku ji aliyê Ukraynayê ve hatiye pêşniyarkirin, divê formûleke navnetewî were organîzekirin. Volodymyr Zelensky bang li Rûsyayê kir ku ji bo pêvajoya çareseriyê gavên pêwîst bavêje, bi bîr xist ku wê di rojên pêş de cejn li seranserî cîhanê bê pîrozkirin. Zelensky ji Serokê Rûsyayê Vladimir Putin xwest ku heta cejna Noelê artêşa xwe ji xaka Ukraynayê vekişîne. Her wiha diyar kir ku ew di wê baweriyê de ne ku eger çareseriya wî ji Rûsyayê re pêşniyar kiriye pêk were, pêkan e ku aştî pêk were. Ji ber wê yekê ew niha li benda Mosko ne. Li aliyekî din Putin piştî deh salan cara yekem civîna xwe ya çapemeniyê ya kevneşopî ya dawiya salê betal kir. Пошли через турецкий поток. Увеличиваем по имеющимся маршрутам. Fransa ji bo piştevaniya Ukraynayê ya di şerê li dijî Rûsyayê de mazûvaniyê dike li Parîsê konferansa piştgiriya bi gelê Ukraynayê re dest pê kir. Di konferansê de tevî 46 welatan bêtirî 20 rêkxistinên navneteweyî jî beşdarî konferansê bûne. Konferansa piştgiriya bi gelê Ukraynayê re bi serokatiya Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron û Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky li paytexta Fransa Parîsê dest pê kir. Macron di vekirina konferansê de axivî û diyar kir ku Ukrayna nêzî deh meh in li dijî êrişên Rûsyayê li ber xwe dide. Macron anî ziman ku ev êriş di sala 2014 de dest pê kiriye û neh sal in Ukraynayî şahidê şer in. Macron diyar kir ku ji dema ku Ukrayna dest bi serkêşiya şer kirî ve Rûsya stratejiya xwe guhert û got. Rûsya bersiva her serketina Ukraynayê ya li ser erdê dide. Pergalên bînesaziya Ukraynayê yên wekî eleketrîk, gaza xwezayî û avê bombebaran dike. Macron bal kişand ser wê yekê ku ev êriş sûcên şer in û wê bê ceza nemînin. Wî bal kişand ku formula aştiyê ya deh xalî ya Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky ji bo vê yekê bingehek baş e. Macron anî ziman ku Fransa ji serê salê ve bi qasî 151 milyon euro alîkarî daye Ukraynayê û diyar kir ku wê di rojên pêş de 48,5 milyon euro ji bo Ukraynayê re bê dayîn. Як мінімум до завершення цього Zelenskî yê bi riya vîdeokonferansê beşdarî konferansê bû di axaftina xwe de îşaret bi armanckirina Rûsya ya ji bînasaziya xizmetguzariyê kir û got, Bi qasî gule û yelekên parastinê pêwîstî bi jeneratoran jî heye. Konferansa piştevaniya bi gelê Ukraynayê re bi beşdariya 46 welatan pêk tê. Tevî van, Fona Pereyan a Navnetewî IMF, Banka Cîhanî, Konseya Ewropa, Xaça Sor û Heyva Sor a Navnetewî û 24 rêxistinên navnetewî beşdar dibin. Bi konferansê re armanc ew e ku piştgirî ji pêwîstiyên bilez ên bînesaziya Ukraynayê re nemaze di warên wekî enerjî, xwarin, tenduristî, veguhestina giştî û avê de heya nîvê Adara 2023an peyda bike. Her wiha mekanîzmeyeka hevrêziya alîkariyê were damezrandin ku wê hewcedariyên Ukraynayê rojane agahdar bike. Belê mîna ku ev şerê Rûsya û Ukraynayê bi têr nake vê carê Çîn û Taywan careke din hatiye pêşberî hev piştî bêdengiyeke demkurt careke din Çîn girava Taywanê ditirsîne di asta rekorê de Balafirên şer yên Çînê derbasî qada naskirina parastinê a Taywanê bûn, vê yekê careke din fikara hikûmeta Pekînê gelo amadekariyên êrişeke li ser Taipeiê dike bi xwe re anî. Rêveberiya Çînê dest ji xeyalên ku Taywanê bi xaka welat ve girê bide bernade. Çînê careke din bi tevgera xwe gef li Taywanê xwar. Pekîn piştî hilbijartina seroka Taywanê Tsai Ing-wen ku li ser serxwebûna Taywanê israr dike, zextên leşkerî, dîplomatîk û aborî li cîranên xwe zêde kir. Îro Wezareta Parastinê ya Taywanê ragihand ku di nava 24 saetên borî de 21 balafir derbasî qada naskirina parastina asmanî ya Taywanê bûne. Ji van balafiran hejdeyên cûreya H-6 in. Ev cûre xwedî taybetmendiyeke wiha ne ku dikarin çekên nuklerî jî rakin. Ev ji dema ku Taipei Îlûna 2020 an dest bi weşandina daneyên binpêkirina qada hewayî ya rojane kir û heta niha jimara herî zêde ya binpêkirinan bû. Çînê hefteya borî qedexeyên nû yên îthalatê li ser xwarin, vexwarin û hilberînên masî yên Taywanê danî. H-6 balafira sereke ya Çînê ye ku dikare serikên nuklerî hilgire. Pir kêm dîtin ku Çîn rojekê de bêtirî pênc bombeyên H-6 bişîne qada asmanî. Ev yek di hefteyên dawî de pir zêde bûye. Ji cotmeha 2021 an ve herî zêde Çînê 16 ji van balafiran şandiye qadên herêmê. Beriya niha Serokê Amerîka Joe Biden jî li ser mijara Taywanê Çîn hişyar kiribû ku eger li dijî giravê êrişek pêk were ew ê bi leşkerî bersiva vê yekê bidin. Di demeke ku li cîhanê her kes dibêje aştî lê kêleka vê çekên nûjen yên metirsîdar têne çêkirin, qadên şer bûye cihê danasîna çekên welatên bihêz. Artêşa Amerîkayê diyar kir ku wan ji bo ceribandina mûşekeke hîpersonîk avêtine. Hate diyarkirin mûşeka hîpersonîk IGM roja ênê ji bo Kalîforniyayê ji balafira şer hatiye avêtin. Li gorî daxuyaniya hêzên hewayî moşek pênc qatan leza deng derbas kiriye. Amerîka niha li ser gelek çekên hîpersonîk kar dike. Şaxa zanistî ya artêşa Amerîkayê DARPA di serê salê de moşekeke hîpersonîk ceribandibû. Ev moşek dikarin çekên nukleerî hilgirin, bi lezeke bilind bifirin, di dema firînê de jî rêya xwe biguherin. Çînê jî di sala 2021 an de diyar kiribû ku wan moşekeke çêkirine ku ev moşek beriya ku bi hedefa xwe bide dikare li dora cîhanê bigere. Di demeke ku Rûsya li Ukraynayê du mûşekên hîpersonîk bi kar anîn de, Koreya Bakur ceribandinên firînê pêk anî. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê serhildana ji bo azadiyê di roja xwe ya 89 de ye. Tenê rojek maye ev serhildan êdî sê mehên xwe tejî bike. Desthilata Îranê ya bi darvekirinê dixwaze dawî li van daxwazan bêne jî tenê hêrsa gel zêde kiriye. Ji bo merasîma çilrojiya kesên ji aliyê hêzên Îranê ve hatine kuştin careke din xwepêşandanên girseyî pêk hatin. Piştî 34 salan serhildana herî girseyî ya li Îran û Rojhilatî Kurdistanê dewam dike. Ev serhildan tevî darvekirin, kuştin, girtin û îşkenceyê jî pêk tên. Serhildana gelan duh 88 roj li pey xwe hiştin. Duh dewleta Îranê ciwanek din bi navê Mecîd Reza Rehnewender darve kirin. Mecîdê 23 roj bûne ji ber tevlî xwepêşandanan bûbû hatibû binçavkirin. Beriya wê bi çend rojan xwepêşandarê bi navê Muhsin Şikarî jî hatibû darvekirin. Duh li bajarê Şîraz û Meşhed dijî darvekirina xwepêşanderan xwendekarên jin meşiyan. Li hinek zanîngehên Îranê jî çalakî û greva xwendekaran bê nav berdewam dike. Her wiha her du xwepêşandêrên hatine darvekirin hatin bîranîn. 18 girtiyên siyasî yên li girtîgeha Ewîne bi nameyeke vekirî darvekirina xwepêşanderan şermezar kirin û banga rawestandina darvekirinan kirin. Li ser asta Rojhilatî Kurdistanê bi taybet li bajarê Şino tê gotin, jimara xwepêşandêrên hatibûn binçavkirin û cezayê darvekirinê li wan de hatiye birîn gihişte şeşan. Xwepêşandêrên cezayê darvekirinê bi ser wan de hatiye birîn ev in, Şehram Merûf Mulla, Karwan Şahî Perwane, Reza Îslam Dost, Hejar Hemîdî, Ferzad û Ferhad Tehezade. Li gorî agahiyan li bajarê Serdeşt piştî ciwanê bi navê Şehriyar Adil ji aliyê hêzên Îranê ve hatiye binçavkirin, îşkence lê hatiye kirin û jiyana xwe ji dest daye. Îro li bajarê Merîwan ya Rojhilatî Kurdistanê merasîma çilrojiya Nisrîn Qadirî ku di xwepêşandanên Tehranê de hatibû kuştin pêk hat. Tevî hemû girtin, kuştin, darvekirin û binçavkirinan xwepêşandan dewam dikin. Li welatê Amerîkaya Başûr Perûyê rewş her ku derbas dibe aloztir dibe di demeke ku pevçûnên navbera alîgirên Serokê berê Castillo û polîsan de dewam dike, jimara kesên têne kuştin jî zêde bûye heta niha heft kes hatine kuştin û bêtirî sûdî jî birîndar bûne, daxwaza xwepêşandaran ya ji bo hilbijartina giştî dewam dike. Krîza siyasî ya li Perûyê ku piştî serokê berê Pedro Castillo kongre betal kirî dest pê kir dewam dike. Piştî alîgirên Castillo ku hefteya borî ji kar hat derxistin û niha di girtîgehê de ye daketin kolanan rewş aloztir bû. Ji ber pevçûnên navbera alîgirên Castillo û polîsan de jimara kuştiyan zêde dibe. Li gor daneyên Rêveberiya Welat ragihandî, di pevçûnên navbera polîs û xwepêşanderan de heft kesan jiyana xwe ji dest dane û 32 jî birîndar bûne. Hate gotin, divê ji krîza siyasî ya li welat re çareseriyeke siyasî bê dîtin û wiha hate gotin. Pêwîstî pê heye ku ev mirinên ne hewce bêne lêkolînkirin. Ji ber ku ger me biryar di wexteke xwe de bigirtana ev rewş nedihata dîtin. Ji aliyê din ve Mudiriyeta Tenduristiyê ya Herêma Aprumac eşkere kir ku di nava miriyan de kesekî 16 û 18 salî jî hene. Xwepêşandanên herî bi bandor li balafirxaneya bajarê Anduelis pêk tên. Duh 1500 kesên din beşdarî xwepêşandanê bûn. Di encama pevçûnên li vir de pênc kes hatin kuştin. Xwepêşandêran balafirgeh kontrol kirine. Di xwepêşandanên li derveyî bajarên mezin de xwepêşanderan navendeke polîsan şewitand û balafirxaneyeke biçûk ku ji hêla hêzên çekdar ve tê bikar anîn hilweşandin. Çeteyên DAIŞ'ê li Efxanistanê vê carê navenda Çînê kirin armanca êrişên xwe di êrişa li paytext Kabulê pêk hat de sê kes hatin kuştin û 18 jî birîndar bûn. Doh li dijî oteleke Çînî ya li herêma nav a li paytexta Efxanistan Kabulê êriş û teqîn pêk hatin. Di encamê de sê kes hatin kuştin û 18 jî birîndar bûn. Birîndar bo nexweşxaneyê hatin şandin. Piştî êrişa terorî, çeteyên DAIŞ'ê bi daxuyaniyekê li ser hesabên xwe yên medya civakî berpirsyariya êrişê li xwe girt. Berdevkê Hikûmeta Demkî ya Talîbanê Zabullah Mucahidî li ser hesabê xwe yê medya civakî agahî parve kir. Mucahîd diyar kir ku li herêma Şehîrnev a Kabulê welatiyên biyanî ji otelê hatine rizgarkirin û du welatiyên biyanî jî ji ber xwe di pencereyên otelê de avêtine birîndar bûn. Piştî tevgera Talîbanê 15 Tebaxa 2021 an dest bi kontrolkirina Efxanistanê kir û heta niha êrişên xwekujî yên çeteyên DAIŞ'ê li Efxanistanê zêde bûye. Îro wê yekemîn fînalîstê Kupaya Cîhanê ya 2022 an eşkere bibe ji bo vê yekê tîma Arjantîn û Kroatya têne pêşberî hev. Di maça yekemîn a nîvfînalî ya şampiyonê de Arjantîn û Kroatya îşev saet di 22 an de tên pêşberî hev. Dadvanê Îtalî Daniel Orsato dê maçê birêve bibe. Arjantîn û Kroatya di Kupaya Cîhanê de beriya niha jî tenê du caran hatin pêşberî hev. Di maça 1998 an de Arjantîn yek sifir li pêşberî Kroatyayê bi ser ket. Di sala 2018 an de jî sê sifir maç qezenc kiribû. Lîstikvanê futbolê yê Arjantînî Lionel Messi wê hewl bide ku di nîvfînalê de du nasnavan girîng bi dest bixe. Ger Messi Kroatya re bileyze, ew ê rekora Lord Matuas yê Almanî yê herî zêde di Kopaya Cîhanê de bi qasî 25 maç leyîstî parve bike. Ger Messi golekî jî bîne, wê ji Gabriel Batistuta derbas bike û bi 11 golan wê bibe leyîstikvanê Arjantînî yê ku di Kopaya Cîhanê de herî zêde gol avêtiye. Beriya niha Arjantîn 1978 an û 1986 an du caran Kupaya Cîhanî bi dest xistibû. Kroatya di şampiyona dawîn a 2018 an de gihiştibû asta fînalê. Di maça duyemîn a nîvfînalê ya şampiyonê de sibe saet di 22 an de wê şampiyonê berê Fransa û Morocco bêne pêşberî hev. Beriya maçê dîmenên rengîn yên amadekariyê derketin pêş. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihûnî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.